Ajanseka Rusî belav kir ku şandeya konûneretiya rejima Sûriyê di gera yekem ya Kongreyê Sûçî de derbarê çareseriya pirsgirêka Sûriyê kirbû wê dîsa niha heman şande beşdariyê Kongreyê Sûçî de ku biryara di dawiya vê mehê de wereldarxistin bike. Li ser zarê jê dereka taybet, Ajansa Nuvistî ya Rusî şemiyê êvarî belav kir ku wê şandeya konûneretiya rejima Sûriyê kir di gera yekem ya Kongreyê Sûçî de derbarê çareseriya pirsgirêka Sûriyê wê dîsa niha heman şande nûneretiya rejima Esed li Kongreyê Sûçî li gorî Asîtanayê be ku biryara di siyê vê mehê de beşdariyê tê de bike. Şandeya rejima Sûriyê di hevdîtinên dawî de li Sûçî û Asîtanayê her yek jê şandiyê rejima Sûriyê yê herdem li netewên yekgirtî Beşar el-Caferî ku serokatiya şandeyê kir û rawêjgarê wezîrê derveyê rejimê Ahmed Arnûs, konsulê rejimê li Mosko Riyad Haddad û endamê Encumena Gel a rejimê Ango Meclis eş-Şeab Parêzer Ahmed el-Kizberî û her du diplomatkarên rejimê Heyder Alî Ahmed û Usama Alî û endamê ofîsa wezîrê derve Emced İsa serbarî fermandeyekî ewlehî û du fermandeyên nûneretiya saziya leşkerî ya rejima Sûriyê wêl xwe bigire. Wezareta Derveya Rûsyê di dawiya mehabûrî de ragihand ku wê civîna bê li gorî Asîtanayê derbarê Sûriyê wê li Sûçiya Rûsî wereldarxistin ku di siyê mehê de pêşwaziya Kongreyê Danûstandinên Niştimanî yên Sûrî kiribû wê di sî û yekê vê mehê de jî kongir wereldarxistin.